Roj dîsa dest pê kiriye û bi hêviyên mezin dest yek bi yek li nav axê digerin û xwêdan dilop dilop xwe davêjin hembêza axê. Kedkar bi lez û bez hewl didin kar û barê xwe biqedînin. Di bin tîrêjên rojê de bi dehan karker lez û bezeke giran. Tevî keda ku tê dayîn jî ji bo berhevkirina pîvazan e. Pîvazên ku bi tehma xwe xwarinên me xweş dikin, pîvazên ku bi taybetiyên xwe ji tenduristiya me re dibin derman. Hilberîna pîvazan yek ji çavkaniyên debara cotkaran e ku di warê aboriyê de xwedî cihekî girîng e. Ne tenê ji bo cotkaran, di heman demê de ji bo hezaran karkeran jî hilberîn û zeviyên pîvazan qada hêvî û debarê ne. Hesen yek ji cotkarên herêmê ye ku bi hilberîna pîvazan debara xwe pêk tîne. Di serî de xêratina we dikim. Navê me Hesen, ji gundê Elwendiyê me. Em cotkariyê dikin. Pîvaza diçînin, genim diçînin, nîska diçînin, garis diçînin, pembo diçînin. Vana jî wextê wan cuda nin. Em ser pîvazan in ana. Van pîvazana di cotmehê de me çandinin. Me traktorê ajotî mîvîzera genim me çandiye û eşêfa wî kirî, gubrê wî dayê. Zivistanî pir zêde baran zêde bû nehat avdan. Belkî çend car bi fîskî hatibin avdan. Ev ya zêde av me nedaye. Yê din di meha adarê de em diçînin heta meha cotmehê. Ew ya tê avdan. Ew jî bi traktor û mîvzerê em diçînin. Eşêfa wî dike, giya wî radikin, gubrê wî didênê lê dinerin heta tebaxê, tebaxê avê ser dibirin. Ji tebaxê şûn de mehek, meh û nîvek di wê re erdê dimînin, zuha dibe û radikin, îçî dikeve nav û top dikin, dixin torba û difiroşin. Ê mixabir fiyet tune ye, nayê firotin. Ana hûn dibînin vayî di nav erd de ye rakirin ema wê nê firotin, kes nakire. Li vira yek di du tenê pîvaza dikirin, ew jî xwe pir zêde fiyet nadin. Çiftçiyên mağdûr in, îşçî mağdûr in. Yanî bi vî hawî dewam dikin. Car car wer dibin ama îsal ev korona kirine mane ji derve tînin, ji dewletê din tînin. Ê nav xwe jî wan tişkî nahesibînin, destê çîfçiya dimînin, çîfçî jî mexdûr dibin. Qarşilixa wê nagrin. Yanî salê çûn hêkî pere kir vî çaxê. Salê çûn bi yek û şesedî firotin. A îsal navê bi sêsedî jî navê heta li wêran şert bê sed qurişî. Wan jî di nav erdê hiştinin ranakin. Ji ber ku yomî dernakeve yanî zirara wî dernakeve. Ew ê tê zirar bike dibê ez zirara tu da nekim di nav erdê hêle xira dibe. Piranî karkerê me ji derve tên. Yanî bi yomiyan e, bi torban in. Bazara xwe dikin, bi dolmîşa darin û tên. Sibene serê sibê saet di hefta de tên, di pênca de, şeşa de, hefta de darin. Piranî ji derve tê. Yanî ê gund jî her kes karê xwe dikin. Wekî ku hilberînê pîvazan Hesen jî anî ziman, Pîvazên ku li meha Adarê tê çinîn heya meha Tebaxê tê navdan. Piştre jî heya Cotmehê tên zuhakirin. Ev pêvajoya ku nêzî heşt mehan didome, ked û sebreke mezin dixwaze. Her rojên vê pêvajoyê şahidiya kedeke giranbuha ya karkeran dike. Jin, zarok, zilam û pîr ji her temenê bi dehan karker li pey hêvî û xeyalan her roj xwe li nav zeviyên pîvazan dibînin. Wara 10 sal em dikin îşê pîvaz. Eyn tu bê zû de jî em dikin, pir zû de ye. Wara mehê em salê min ses meha ma tu em dikin. Ses me em tên sape û pîvaz û em tên ava evay tu bîra em gişê dikin û waviya. Em sesa de tên em li malê çara de radibin. Em sesa de tên ser erda em darey sesa de diher malê di hefta de diher malê. Wele em berê tew diha derên diçûn heyşta niha de em diçûn malê. Û îşê qubale ye. Belê em didin halê zate ew jî komîsyoncî ye. Ê komîsyoncî jî wextê pîvazê vira derdikeve ji derve nêbe ê Diyarbekir nakirre. Yanî Amedê nakirre. Xwe davên erdê ji bo ku fiyet bixin. Ji derve tên, ji Wêranşar tên, ji Wanê tên. Piranî dişînin Iraqê. Pir cara me şandin Iraqê. Iraq jî em dişînin em darin destê xwe vedir wek sêwiya çi da me ew yanî divê wele me avêtî çopê wele nizanim ev ya xera bûbû wele nizanim ev ya çawa bûbû ew jî tişkî nadin pere nakin yanî. Ji bo ku xera nebe tu çare tune ye. Xera dibe yanî tu çi bikî xera dibe. Tu dixwe torba jî xera dibe, tu dihêlînî jî xera dibe, tu hilînî jî xera dibe. Piranayî xera dibe. Yanî par hemen hemen gişî wî xera bû. Di hundirê xwe de xera bû. Te dest didayê davêj derve yanî nehat xwarin. Pir yanî milet avêj çopê. Were qarşılık nake hema îdare yani mecbûrî îdare dikin. Û em nekilî nabe mecbûrî tê dikin. Na îstin hew viya mecbûr hew vê îşê dikin. Wekî di vê îşî tune em nikar bikin. Hew vê îşê em kani bikin. Away nikar karê sola biku û hew viya ki. Ê erê erê sape yû pîvaz erê ses meha em dikin. Bi sape pîvaza ses meha em dikin. Ê vira memleketa min nika her derve ha. Em şûn şûn em du sala şûn me nikanibû gelê me hûr bû em nikanibû em dixwin vira bi erebê diherin û tê. Ama îşê erê îşê memleketê me de ra diha xweş e. Ê tu bêj îşê wira diha biha ye ê wira erzan e yan wira xweş. Em dixwin bi erebê tên di êvarî diherin mala xwe. Wav ye. Yanê xweş e lê îşê îşê wê lê çêtir. Xweş em tên yanê rehetiya wî ser dem dixwin bi erebê tên û em diherin malê rehetiya wî viya heye. Ê wele roja me ana ka fehm nabe em dikin torba hîna fehm dibe ha. Ne. Na na dar heyî nayê 50 wele. E pîvazê rind bi der yomî derdikev pîvazê ne rind bi yomî dernakev. Dar heyî tê 50 dar heyî nayê 50. Erda gi nehatibe avdan xweş digire. Yanî ji ji şeşa û heta 10, 11, 12 tona dide. Ama erda hatibe avdan ama îsal qewê çi bide? Yanî sê tone, çar tone. Erda hatibe avdan zêde nade. Erda beyar be, xam be ew zêde dide. Tonê wî zêde ye. Feqet erda hatibe avdan kêm e. Ji ber av nede mecbûr tê avdan ya dike pembo ya dike genim ya dike ceh mecbûr tê avdan ew erd jî hinkî qels dibe. Vêrma wî kêm dibe. Beriya wî gere nebû tiştekî. Yani nebû pembo, nebû garis, nebû pîvaz, nebû tişkî yanî xam bi. Em jê re dibê xam. Xam bi ew vêrma wî zêde yî û wextê ku berê hatibe bû tişkî din ew vêrma wî dixe. Biçûk derdikeve vêrma wî kêm e, tonî wî kêm e. Na, mere nikare xwezayî îlac lê ketiye. Zaten ne bi îlacê be tu serî pêr dernaxe. Em ji Diyarbekir distînin, cem îlaçiyan distînin, zîreetçiyan distînin. Em tînin nav gubre dixin û dixin mêbzerê û diçînin û awer dibe. Îsal hûr in wele îsal zêde mezin nebûnin. Yanî mezin dibin. Hinek jê hema hema dora kîloyekî jî çê dibin. Îsal hûr in. Em ser saeta em saet sesa de başla dikim sesa hefta de diherim malê. Ana me berê gizarkê rakiriye. Îlawe em gisî lê dikin, em ê de gisî têkin torba, em ê devê wî girêdin awanî. Û yomî tê 50 dar hey nayê 50. Erê me zarekê gi rakiriya, vay me gi kirî xet. Em ê em ê gisî lêkin. Em ê de vê kew gisî têkin torba û em ê devê wî girêdin û em ê teslîmî patron kin. Erê. Erê torbey. Û awanî. Awanî de baxlê pîvata va pîvatana wele ne rindî û mîl to dernakev. Pîvatê rind be xweş derdikev û pîvatê ne rind be dernakev. Keda karkeran a ku bi berbanga sibê dest pê dike, heya ku tîrêjên rojê xwe vedikişînin û tarîtî li rojê bibe serdest dewam dike. Lêbelê em nikarin bêjin ku ev ked berdêla xwe digire. Lewre ji ber polîtîkayên cotkariyê yên dewletê di qada hilberîna pîvazan de jî hem ji bo karkeran û hem jî ji bo hilberîneran zehmetiyên mezin tên jiyankirin. Mixabin organîk nemane. Gişt toximê Îsraîl û pê dilîzin. Salek em tov davêje sala din ew tov nayê. Ji ber pê lîstinin ew tov nayê. Tu yanî şîn dibe hema tu fîkî jê nagire. Dîsa dîsa tu here tovkî din bîne. Ê em me zanîbû ku pê lîstî loma em dibe. Em zanim gena teka lîstî ye. Yani ew tovê em tîne ê berê nemaye. Ê tovê me berê diçand bi sala dima tişt pê nedihat ew tov nemaye. Her kesî avê avê vî tovê hazir stendin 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 ew tovê me berê nema viya jî tişkî nîne. Mixabin li vira ji xwe ji bo ku mesrefa xwe bixe ji bo ku erzan bistînin nayên nav erda ya nav cem çîçiya ya li cem kedkara ew ji xwe li wira rûdinê em darê li ber wan digere de me wî qandirmîş kir me wî anî em ê wî bînin me ya na nayên ew îsa em dikû nakin nayên ji ber ku nayên em carê ana viya nare Iraqê îlonê de wextê ku qapî vedibe em dişînin Iraqê hinkî Bêtirî viran yanî zêdetirî viran didin. Nayên yanî li çîçiya nanerin. Qebale ya. Balê me em ê xwe li dest xwe bikin. Torbe 3 milyon û 400. 400. 400. Sed torbe 150 torbe em dikinê. Pîvazê rind be em 200 dikinê. Û aviya an da em sed torbî 150 an da em têkinê. Eh. Erê le gişî va. Royê na gişî va. Ana vay me kiriyê em me îro rakirî em ê jêkin. Em ê sibê têx torba sê riya 850 torbî. Ka bikiriya baş bû de nakirim çer bikin. Em jî dixwazin werin bikirin. Komîsyoncî komîsyoncî zaten du heb du heb sê heb jê pêv tune li vira Diyarbekir li Amedê. Du kesin sê kesin ew jî ya pismamê hevin ya birayê hev ez texmîn dikim birayê hevin ku wan got çi ew jê pêv kes nikare ji peyva wan derkeve. Yanî bira werin yanî vay pîvaz di nav erd manin bira wer bisînin çima dari ji metrepola tîne. Çima ê gelê xwe wê nebe wê wer metrepola bîne. Bira wer ê gelê xwe bibe bira gelî mexdûr nebe. Bira hinkî li gelê xwe jî bifikire. Ê nafikirin mixabin. Ê tabî ya ji metrepola anî ya ji vira anî. Metrepola mesrefa wî hîn zêdetir e. Bira wer ji vira bibe mesrefa wî yê bikeve. Ew quz Perî wî jî nare, nêzîk e, ê me ye. Lê li gel tevî zehmetiyên ku tên jiyankirin, tûrikên pîvazan yek bi yek tên tijekirin. Na wele ma destka sawîsê me sawîsê me malê û de patron dîka zê bêşe patron em em di qobale didime em zî dikin. Ê wele de kêm yomî ji we re ye. Em yomiya jî bik yomî jî ne pir e. Ê tabî welenkî ji me zêde bike em yanî dixwazin wiya em dixwazin zêde bikin ê her kes we re ye 4 milyon û 400. Yomî der yanî der nakeve. Tu bê derkeve der der nakeve. Wavay dibî zor e. 10 kîlo 10 saet Ne? 50 milyon. Û der ber riya a halê me. Erê le ber riyê û û ji mecbûrî. Belê temaşegerên jîngehê wekî ku we jî temaşe kir, pîvaz piştî pêvajoyeke bi vî rengî tê li ser dezgehên pêşgehê û dikeve nav xwarinên me. Rast e xwedî tehmeke pir xweş û jêneger e. Lê belê divê tu demê neyê jibîrkirin ku hilberîna wê jî ewqas bi zehmet e. Û divê neyê jibîrkirin ku bi ked, hêvî û xeyalên çawa rêwîtiya xwe temam dike û dibe perçeyê jiyana me.